evne pêşbirkin ku tîma Amed Sporê têk naçe û bi vê performansa xwe dixwaze xwe bigihîne play-offê da ku derkeve Lîga Yekemîn a PTT. Amed Spor van serkeftinên xwe yên dawî dilê alîgirên xwe xweş kir. Ji ber wê jî rêveberiya Amed Sporê alîgir û futbolîstan gihand hev. Berpirsiyarê futbolê yê Amed Sporê diyar dike ku mexwest em têkiliyên navbera futbolîst û alîgiran de xurt bikin. Yani takım ana baş diçe hem derva hem de saha xwe da serkeftî derbas dike. Tabii heyata nû hat hewa ki bixwe re anî bi heyata nû bi hewa nû serkeftî derbas dibe. Futbolîstê Amed Sporê yê serkeftî Usuf Yamûr kêfxweşiya xwe anî simên û alîgir vexwendin pêşbirkan. Ez teva spas dikim ew desteka wan pişta me be û ji me re qeweteke em dixwazin dewamlî wisa em carna etkinliği wisa çêbin ku em hev re em temaşe bikin û özellikle li maçê me jî em dixwazin daha betir desteka wan çimkî Diyarbekir memleketekî pir mezin e hedefa gere yanî birincî lîgê teqmekî hebe înşallah ew sal jê wê îsal be. Alîgirên ku futbolîstî tin û formeyên xwe dan îmzekirin gelekî kêfxweş bûn. Memleket taxmiye. Taxmê me ye. Ez hez dikim işte ha. İstanbul taxmî üç büyük heye. Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray. Viya hez nakim. Memlekete taxmê me heye. Ez taxmê memlekete me desteklemiştik. Mu bajarê me şimû kurmancayê zimanê me kurmancê em şimû kurmancî şey hez dikim şimû çi em hez bikin. Taxmê Diyarbekir bû ez boyê wîya hez dikim. Amed Spor da pir ez Yusuf Yamûr, Kamîl, Şêxmûs, Abdullah ez wana hez dikim.